Hemî temaşevan guhdarên Radyo PRFM li ser 103.5 bawayekî zindî hûn li me guhdar in. Temaşeyî rûpela me dikin weşana zindî yê bûyer erebî bernameya Gulava Sibehê li gel we berdewam e. Wek her çarşem me diyar kiriye ji xwe yê beşê me yê çîroka kurdekî serkeftî li derveyî welêt bê. Mihemed Emîn Resûl yê ku bi temenê xwe 66 salî ye li Almanyayê li bajarekê li yaneyeke werzîşê damezirandiye ku bêhtirî lîstikvanên vê yaneyê Kurd in di sala 2017 de jî hatiye avakirin. Da ku bêhtir em li ser vê mijarê nas bikin û em damezirandina vê yaneyê û lîstikvanên ku tê de kar dikin Pêvajoya serkeftina Mihemed Emîn Resûl ji nêz ve em bi we re parve bikin. Vê sohbetê li gel wî dikin ku di rêya telefonê re wê li gel me be. Siba te bi xêr. Birêz Mihemed siba te bi xêr. Wey xêr û selamet û serçava gelekî bi xêr. Beyanî baş, roj baş, Sabah el xêr, guten morgen, Wey gelekî spas. Bonjour, hemû zimana. Gelekî spas. Bi kurtasî mamoste em hinekî ji nêz ve we nas bikin, behsa pêvajoya we ya werzîşê taybet jî bikin û ji kengî ve hûn vî karî dikin û kengî we berê xwe da Almanyayê. Weke me gotî roj baş careke dî. Ez Mihemed Emîn Resûl dibêjine min Ebû Rodî, teban Ebû Rodî rast e. Berî 2014 de ez derketima Almanya. Ez hatim Almanya em me me dît ku wilo xortê Kurd ji xwe re bi gokê dilîzin me got wela ev tiştekî gelekî baş e, karekî baş e. Me rabû em hazir dibûn li cem wa di erda lîstikê de ferîqek hebû digotinê Rojava li Kîl, li Kîlê, li bajarê Kîlê. Piştî wê ew ferîq mezin bû gelek Werzeşvan ketinê de, lîstikvan ketinê de rabû xorta golehî riya me tê de nakê em gelek in. Beşekî jê bûne du beş. Beşek jê navê xwe kirine Azadî Kîl ew di sala 2017 de hate damezrandin dibêjine ya ne Azadî Kîl. Navê Azadî jî teban ji xortekî Kurd li vê dê Navê bavê Azad e, ser navê kurê xwe teban em dibêjin ser navê kurê wî me got Azadî û Ferîqa Azadî bi navekî kurdî ye xweş e Azadî. Rastî ev tiştekî gotî cihê kêfxweşî û şanaziyê got Azadî Kîl bê navê wê. Azadî Kîl ev xortê wê ez karim ji te re bêjim em weke gotî grûpek bûn dor heft însan em gihane hevdû û me ev grûp çêkir. Ez karim ji te re navê wan jî bêjim. Baş e. Hûn jî ji xwe yek ji damezrênerê vê yaneyê ne. Ji bilî we tu yaneyên din Kurd li wê derê kar dikin? Belê. Min pirsî ji bilî yaneya Azadî Kîl ku ji xwe hûn di dewrî û muntexebatê li kantona we çêdibe hûn peşdar dibin. Ji bilî we tîmek din yan yaneyek din heye? Min gota te tîma Rojava hebû li vê dê û tîmê Almanî zeh bûn li vê dê. Rojava xorta gotî beşekî jê hatina bûne Azadî Kîl navê wan. Baş e. Ev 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 gotî tîma ha di dewrî de muşareke مسجلة di Îttîhad Riyadî de hevgirtina sporê de navê wan qeyd kiriye. Resmiyen û gotî û bi qanûniyen heme tişt heye. Kağıtê we hene, isbatatê we hene, heme tişt li cem we hene ino ev qanûniyen warine. Bi Îttîhad Riyadî de tene ya Kîlê. Birêz Mihemed eger em weke ekîba yaneyê we nas bikin, çawa we lîstikvanên vê yaneyê hilbijartine gelo hemû Kurd in jî? Navên navdar hebin hûn bixwazin diyar bikin. Dengê te qut bû careke dî? Min pirsî em behsa ekîba we ekîba vê yaneyê bikin. Wekû Çima Azadî? Wek lîstikvan helbet belê. Hemû Kurd tê de kar dikin yan lîstikvanên biyanî jî hene û navên navdar hebin tu ji me re diyar bike. Belê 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 belê. Azadî kî ew gotî nadîka îctîmaî ye û gotî her însanekî qebûl dike çi milet bê qebûl dike Kurd bê Ereb bê ecnebî bê Alman bê xeyrê Almana bên Efrîqî bin niha li cem me hene Kurd exlebê wa Kurd in exlebê wa Kurd in illa çend libek jê di do Efrîqî ne yek ji Malî ye yek ji Namîbya ye ji yek Kurd yek Ereb e ji Iraqê ye, hinek xortin hene Sûrî, ew jî Ereb in ferîqa berê nadiyê Sûriyê re dilîstin weke li cema nimûne weke te gotî ê ku me re dilîzin a Kurd Comerd Mûsa her kes Comerd Mûsa nas dike ji ser mistewa Sûrî jî û ya alemê jî navî heye Comerd Mûsa ew li cem me dilîzê û Nicmar Usman ew jî di berê yana cîhad de bû. Û Şêx Mûs Usman heye, Jiyan Jiyan heye. Ev xort hemû jî berê dilîstin di va nadiyê Sûrî de. Baş e, hûn peşdarî çi em bibêjin dewrî lehengê ku li wê derê çêdibin li ser asta Almanyayê yan çawa yî? Belê, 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 belê. Li cem me li vê dê li Almanya dewrî hene muqesem in û gotî qeto qeto ne ez ji te re bêjim bê Bundesliga sê merhele ne ew di mistewa Almanya de dilîzin. Regnal ev ne jî ev jî heye ew jî ser mistewa bajarê muqataat efwan kantonata ew dilîzin. Heye Oberliga, piştî wê Landesliga û Verbandliga ew jî heye. Ev heyikî wilo derecat in ew gotî. Ew bi hevdu re dilîzin. Kreisliga heye. Dûvre tê niha îca ya ku em tê de Kreis Klasse Elif. Em me sê xelas kiriye. Me bê xilas kiriye, em niha di elêf de ne. Ne ji korona be hingî em ê niha em ê hê bêhtir bilind bûba bes em sekinîn hingî û dîsa wecihê xêrê înşallah îsal em heta niha em serkeftîn di dewriya xwe de. Gotî xortê me xurt in, lingê kurda dizanê gelekî xurt e ji gokê re. Em zora Almana li vir dibin û çi roja ew heta ew dibêjin, heta Alman dibêjin, dibe ku roja lîstika me bi azadî re bê rastî lingê me li hev dikevin ji tirsa. Zeng û qeweta xwe em niha gotî me heta niha gelekî tiştekî baş kiriye û gotî encama me heta niha gelekî baş e. Em 14 14 lîstika em lîstine, 55 Xalê golê me hene, 21 ser me ye û 34 xalê me hene, nuqta. Di bin me re jî heye, êdî di bin me re ne heme. Rastî ferîqeke dî jî li vir jî dibêjine Rojava, ew jî niha merhela wê ya niha ye, ew yanî tertîba ya niha ye. Ew ji me re dilîze, ev sisiyê heyva sisiye wê dewrî dest pê bike, em û wa em ê bi hevdu re bilîzin. Sisiyê heyva Adarê yanî. Baş wek. Nû destpêya ya merhela vegerandinê, qonaxa vegerandinê, belê kerem be. Wek serkeftinên yekemîn eger em bibêjin kûbên zêrîn westandin e. Belê. Wek kes em behs bikin. Hûn car caran gelo hûn yekem derketine di dewriyê de? Serkeftinên we wiha hebûn? Belê, em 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 cara ewil em derketin û gotî me kas standin. Û cara diya bê de jî dîsa me standin, bitulat me stand û gotî qehremaniya wê û nihaya Elif înşallah ew jî em ê bistênin Xwedê bê erê. Birêz Mihemed em behsa cihê we bikin li wê derê gelo stadek we yan melabek we yî taybet heye ji bo provayê ji bo rahênanê? Melheb rastî ew gotî stada me heye ev hikûmetê daye me ew kiriya îtîhada riyadî kiriya wê didê ev yanî her ferîqekê li Almanya cihekî dinê rastî li vê dê weke gotî ji Iraqê gokê ve vekiriye neşata te hebê wê tu çi bixwazî bidine te teban hemû jî hemû jî pera ser re didin tu çi bikê wê pera bidine te. Yanî qedrê wê heye. Li. Ev erdeha ev mel'ebeha dane ba mel'ebeke paqij e û dora wê sûrkirî ye û cahiz e. Em têne dilîzin her sal hikûmet taban em eqdê çêdikin her sê sala ev sala çaran hemketê de nû eva ser sê sala bû sê xilas bûn niha sêrî dane me em ê di wê erda rîskê de bilîzin. Naxwe weke rêdan yan wek terxîs li cem we li rex we heye hûn girêdayî Yekîtiya Werzîşê ne li Almanyayê ew karê we çopî ne. Belê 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 belê. Rastî em girêdayî ne bi Îtîhad el Kura ve. Hevgirtina gokê. Ev ew ew pera didê me. Ew pera didê û hinek hene rastî niha em kaxetekê diqedimin mesrefekê bengekê ji me re para serf dikin bê muqabil ew didin. Rastî li vê dê caliya kurdî li vir min negotiye wekanî em nabêjine wekanî din û em heçê em endamê vê nadiyê ne em para didine hevdu em didine hev û em ji ladiyê re heke kên me ket wekî dî nexwe Îtîhada Riyadî didê me para. Baş e. Niha eger em behs bikin zehmetiyên ku bo re derbas bûne ji dema damezrandinê heta nînha bêhtir çi pirsgirêk çi zehmetî heta niha ti heta niha ti zehmetî nînin lê no em serkeftî ne got em ne serkeftî belkî zehmetî hebe em serkeftî ne û zehmetiyê me nînin ji bo kêre ebeden û rastî alem Laib werzeşvan xwe li me digirin ji ber ku nadiya me navê heye û qewîn e xwe li me digirin. Kêmasî hene gelo? Heta niha na na kêmasî nîn ebeden. Kêmasî di vir de nîn. Baş e lîstikên lîstikên bê yê ku hûn ê tê dibilîzin yan dewriyên bê navê wan çi ne wê kengî li dar bikevin? Em em bi Kuretilqedem cem me heye ev xwe nadî îctîmaî em karin çi hefelat çê dibin em karin çêkin niha gelek caran me em hazir dibin me em çê dikin salata de wê roja ha me sala de me ew jî wek gotî bituletek çêkir tiştekî gelekî baş e ku ev wilo em va ferîqa din hevdû û em dilîzin. Hem hem wek gotî tedrîb e jî û hem kî bi ser bikeve jî ev jî wek gotî şehnazî ye. Baş e. Birêz Mihemed dixwazim bipirsim ji bo berferehkirina vê projeya we ya we ev yane damezirandiye gavên we yê li pêş çi hûn difikirin bikin? Belê. Ev navê hate damezrandin Salek ser re çû me cejnek jê re çêkir û ev saleke wê çû hingî rehmetî Selah Resûl hat hazir bû firîqê kevn ê Azadî ev kevnê wê ê mezin me hemû dane hevdû ji bajarê çêkir li vê dê li Ewropa ji Swêd ji Ferensa ji Danîmark ji Holenda Ji Belcîka hatin, ji Nemsa hatin, ev heme hatine cem me, bûne mêhvandar, dor 200 mêhvanî me hewandin, bi xwarin û bi razan û lîstikê xwe kirin û hingî azadî bi ser ket dîsa û heme a'daê Nadiya Cîhad ê Qamişloyê kevn hazir bûn weke Samir Seîd, weke Ebbar Yûsif, weke ev heme di Nadiyê Cîhad de dilîstin ji berê ve. Rastî ew ew gelek gelek hazir bûn, Ebû Deham, Ebû Kîmo, Ezzedîn Elî Xelo, Şêx Ebû Samir, Reşîd Ferhan, Samir Seîd, Heysem Nûrî, ev nav li cem we ekîd hûn nas dikin we. Samir Seîd ew berê marûf bûn di Qamişlo de heme. Kîxam Mûrad, Yeqûb Melek, Zana Haco, Merwan Tahir, Ammar Yûsif, ev tê bîran xweş, Gandî Skender, Cîhad Ebû Cîm, Berces Ebû. Ebdo, Babkê Serkîs û ez bêjim te Şêx el-Muşecciîn ê ku berê li Qamişlo Ferîqa Cîhad dûro ji wan re dane ber çapka û qîr û stran, Ebû Ebdo ew jî bi wan re bû, hatibû ji Nemsa hatibûn, Ebdulbasit Xanê Le'bê, Salih Husam Salih Golanê Cîhad bû berê hatibû, Egîd Xelîl berê Harsê Cîhad bû ew jî hatibû, Nicmar ê ku niha Nicmar ê gunha yane azadî ew gotî derbênê ew jî. Hatibû ji ber ku ew niha rahînerê Azadî ye. Berî niha Ebdulezîz Miqso ew deribandin. Ew berî salekê, berî dewrî beşê ew çû şoxlî wî hebû, dev jê qera çû. Niha Nicmar Usman ew jî laibekî ji cîhad e rastî û li cem me arî wî dike Comerd Mûsa û xortek di cem me heye li vê dêl Azadî navê wî bavê Azad bêjinê de rastî gelekî navê Ezîz Yûsif e. Arî Baş e. Arî Arî ferîqê dike di ku dê de di Îttîhad Riyadî de. Ew wek gotî mendûbê me di Îttîhad Riyadî de ye. Baş. Û te divê ez navê le'bê Azadî jî ji te re bêjim ez karim navê wek gotî werzeşvanê wê jî bêjim yek û yek. Gelekî spas. Te dê heqê wan ser me him bî. Jixwe dema me jî ber bi dawî ve diçe birêz Mihemed eger hûn bixwazin tiştekî zêde bibêjin, diyar bikin, gotinek we hebe hûn dikarin bibêjin. Ji ber dema me jî kurt mayî. Ji bo ku em ez bêjime ta xwe heminê delalê em niha dewrî de em dilîzin em em çadirê sikem gotin em lîsne em hemûka jî bi ser keftine illa di dua tenê em bin ketin û yek ew gotî wek hevî. Ev cem me heye tiştekî dî heye sisiye heyva sisiye nûyê dewrî belşê dîsa dewra vegerandinê û gotî merhelet el iyab. Ez gelekî spasiya Radiya Bûyer dikim û kadirê wê û mamoste Hemelîn ya gotinha min re deng dike ti jî û çêkê di kadirê wê de ez rêz û silava ji we re dişênim û tiştekî dî ji bîr neke ez gelek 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 rêz û silav ji boyî cemawerê yana azadî ku li me heme welata me dişopên ji Amerîka bigire Ustralya bigire lîno gotinê wan ji me re tên û nivîsandinê wan ji me re tên wextê ku em gokê dilîzin. Gelekî spas. Cemhûrê Azadî Cumhurê Azadî ez gelekî bejna xwe li ber wan ditewênim ku tim û daîm bi me re ne û hel sual dikin ka kengî mubareye û ka kengî hûn ê bilîzin. Ev cihê kêfxweşiyê ji me re rastî. Rêz û silav ji we re, ji te re û temaşevanê te re û çêkên ha gote dişopênê rêz û silav ji wî re jî. Silav ji we re jî û gelekî spas û cihê kêfxweşiyê ji bo me jî me dengê we bihîst û serkeftin ji bo pêvajoya we Ya werzîşê ku we daye destpêkirin û damezrandina vê yaneyê ji 2017 ve ku hatiye damezrandin yanê Azadî Kîl li Elmanyayê ku bêhtirî lîstikvanên wê Kurd in di gelek dewriyan de jî serkeftinên zêrîn bi dest xistine. Guhdar û şopînerên me spas ji bo we jî we me şopand lê berdewam in li gel we piştî vê navberê.